Ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş bi temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Berko Şêx Hemîd kiriye. Gundê Berko jî girêdayî bajarê Qamişlo. Niha em bi hev re derbas dibin nava gund, em dibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş me re derbas bikin, niha jî li gel me bin. Siba te bi xêr. Ahla û sehla ser çavan. Çawa yî tu baş î? Baş im elhemdulillah. Hûn baş bin em jî baş in. Siheta te çilo yî? Walla elhemdulillah. Selametî ji bo çavê te, te çavê xwe emelî kirî. Xwedê heyî 10 rom emelî kirî elhemdulillah baş. Berê min nedî va ez dibînim. Va tu li ber rokê rûniştî, tu bexçe eşêv dikî. Selameta textorê me. Şam neameyê Qamişlo bû ame. Textorê me rehet dikin. Şam tişkî me. E. Selametî inşallah. Xwedê te şefa bike. Razî be. Hewşa te xweş e, zîn bexçelê heye. Xwedê hewşa me xweş e. Sebra min nayê, elmî me datînim ew bexdûnis ew resad ev sîr ev pel a û datînim. Erê te çavê xwe emelî kirî jî ez dibînim tu dişixulî te. Me berî emeliyê çî kirî anha wilo hema çikek eşêr dikir. Erê. Min got bexçê te xweş e, tu di nav bexçe de yê, tu hêdî hêdî ji xwe re wensa xwe pê tînî jî. Wensa xwe tînî, min kêf kirî hewşa me, ciyê me, kulek, em şîr dixwin. Kulekê te jî hene? E e, kulekê min hene, çile şîr, mast, penîr, rûnê erebî em dixwin. Berê me çêlek digirtin der male. Min ê havînî çêlek mezin girtiba û xwedî kiriba serê çile şerjê kira. Erê. Min ê şerjê kira nêwî kiriba xwê kiriba helaniya nêwî di min ê kiriba qelî. Min ê kiriba qelî û beroşî hewlo kira û çile me lepa ew derxist û ser girarê dikir û na şorvê dikir û me dixwar me nizanîbû çilo çilo der. Nexwe jî nediketin. Me kutilk çêdikirin, şamborek. Me kutilk çêdikirin, me şamborek çêdikir, me beloî çêdikir, me şorbe çêdikir, me her tişt çêdikir. Em diçûn bergî, çayê Ezîzê Serpez. Hûn kengî diçûn bergî? Xwedê hema berî. Berî mûsim. He, em li Sibatê diçûn. Hûn Şibatê diçûn? He, em diçûn çayê Ezîzê me vedigirt konê xwe û em lê diman heta digot derase hatin ser zada. Wexta firêze çêdibûn hûn Firêze vedigeriyan? çêdibû em vedigeriyan. Uca çiyê sibê te nerî kewê dixwend. Şebeqê di ser dengê kewê radibû. Oo, çi xweş Kewê bû. dixwend. Refê xezala dihatin konê me diqelibîn ber me derbas bûn diçûn. Û Xwedê xweş bû, gelkî xweş bû. Em digeriyan li vî çiyayê ji xwe kurenga, pîvonga, tişta gelkî xweş bû. Xwedê em elimî bûn. Em elî bûn ser pez, pez jî elmî bû ser me. Sebra me bê pez nedihat, sebra pez jî bêyî me nedihat. Em bûbûn bi hev re. Û Xwedê me jî rûnê wan dixwar, me penêrê wan dixwar, me şîrê wan dixwar, me meyîr ji wan çêdikir dixwar. Erê Xwedê. Hîn jî heye. E e heye heye. Heye ê elimî terke nake. Ê elimî ew terk nake ebeden ne qut nake. Xweş gund. Xweş gund wallah. Xweş şînkayî gund. Xwedê ana ez ro gund nadim bi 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 qasê beled gişîm din ser navîm têxinê û ne sebra em lê. Ê wallah heqê te heye ev rûniştina ha navê şînkayê ev roka safî. Elimî me gund. Gund xweşîn. Ava şîrîn heyî. Ê wallah ê beled ana hesreta firkek av e. Wek ana wek çile tu çi karî dike berî? Ana. E. Xwedê ana ka em jî hebkî çî me teqedim mer çêbûyî em jî nema gelek kar dikin. Nanê me ji tê û ava me henefî ne. E. Xwe him ramtaştiya xwe çê dikin û ê heywanî hev lepeka dikê di ber wan. Ê heywanî tune be ji xwe û raketî hanî ro. Ahlê gunda sibeha radibin bin heywana rêş dikin, heywana êm dikin, karê wa pir e. Mirîşka êm dikin. Dor xwe rêş dikin, hewşê xwe rêş dikin. Erê em rêş dikin. Hervîs wî zirabû me, min daqûl nebû bi melkesa firçê min van dera min hewşa xwe paqij kir. Ma çê nabe mero rêş neke û dor xwe paqij neke û nede hevdu çê nabe. Ev xwedî ev. Û ez ne ji ez ne ji vî gundî me, ez ji xerb im, ez xerbî, ez dûr im mala bavê me. Kîja gundî mala bavê te? Mala bavê me jêr dibê bela begara ser navê erebay berî bû. Pişt rê guhertin kirin bela gabara. Mefreqa hetîn wê de du gunda. Sîxur û Heso û Bellî. Û evana xaltîka min cem wan bû. Evana xaltîka min cem wan bû û ciya min jî girvayî bû şêxî bû. Û ev jî şêxî bû. Ê çilo di rêya xaltîka min re û ew jî dihatin hesab xalanê min şêxî. Ez giyam wan. Erê erê. Hevdû we nas dikir ya te û zilamê xwe we hevdû nas nedikir. Na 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 me hevdû nas nedikir ne wî dîtibû. Eh. Hatin te xwestin te dey nekir. Eh. Lay xaltî xaltî kamê me xwest ji lay tiyê xwe re. Îca ciha min jî şêxî ji wan bû û ev jî şêxî bû yanî dihat hesê dihatin hesêb xalanê milî. A xwedî di vê riyê re ez giyam. An ehlê min dûr in. Çika me hesiçî ay nebir hesekî yanî cê me. Erê Xwedê. Û tu heta na li gundin nabê me hen beled ya zarok çûne nabê wer. Na na ez nabê me harim beled. Tu ji dev mala xwe gundê xwe bernan. Ez kurd bêm gite ji xwe re yek gosta nakim illa li beled layê me her. Ez ê li gund bim. Wê çê nabe ez bêm berî berî xweş gund. Na wallah. Ê rast wala gundê we gelekî xweş e. Gundê me xweş e. Em gelekî em jî wilo kêfxweş bûn, em bûn mêvanê te. Saeta te xweş. Qewet bi ji te re. Qewet xweş bê, rehme li dê û bavê we bê, ehl û sehla bi we bê û bi hatina we bê. Çawa yî tu baş î? Xwedê em baş in. Halê we, îşê we, ema hûn baş bin, em jî Wela em baş in, tu baş bî. Elhemdulillah. Em di vir re derbas bûn, me got ka me dît tu rûniştî yî, tu kutilka îro çêdikî. Erê Xwedê îne û zarok tên, keçik tên, lawik tên, mêvanek tê, camêrkî wek we tê. Erê. Rojê îne ya kutilk in, ya pel in, ya girar û goşt, ya nanê sêlê ev. Wela karê me gunda wilo ye. Em va tişta çêdikin. Roja înê wilo taybet mero zani wê mêvan bên gunda. Erê herîn mero bê mêvan namîne gundin û xweş in û tê. Keçikê mero camêreke mêvaneke. Cê te xweş e tu wilo hatî te xwe dûrî malê xistî tu li vir rûniştî. Ê xwedî hewş û şînkayî û cew jî wek cewê biharî xweş e. Hema wilo xweş e cewkî xweş bû em jî hatin vir. Zaroka karê xwe yî malê kir. Min got law zarok ji bo kes neyê alî min de îşê we ji min tune ye. Dê hûn karê xwe yî malê bikin ez ê firavîna xwe we û a xwe me gişî hazir bikim pavre û ev û Xwedê. Îro dinya rok xweş e Erê maşallah wallah xweş e. Bes çileyê we haziriyê çile we çi kiriyê ji bo çile? Ê Xwedê ma haziriyê malê ne. Muneta malê yê mesela tiştê malê giş ev in. Em li gundan in ne li beled in. Yani tişkî hazir li cem me tune yê em herin dikana. Heya em herin beleda zehmet ji me re. Rê dûr in. Gund e. Em muneta xwe datînin, em ardê xwe datînin, em birxul germê xwe ji malê birxulê xwe dikelînin. Em gişî datînin û Behcanike, îsotike yanî ev mekdûsin tiştê malî. Hûn haziriyê xwe mûnetê xwe hûn havînî. Erê wallah em gişî Xwedê ji xwe îsal maşallah giş min ji hewşê çêkir. Erê maşallah ez dibînim baxçê te gelekî xweş e. Erê wallah şînkaya me giş tê de elhemdulillah lazimiya me hebe em dirin jê tînin. Yani tişkî çî ke Her tiştî hûn ji xwe re datînin. Evet em datînin. Ê ji xwe xweşbûna gunda bi wilo ye. Berê wallah. Her tiştê wa li ber destê wa ye. Li ber destê me ne. Heywana jî xwe dî dikin? Bi xwe dêm xwe dî dikin. Eh, mirîşk hene, elok hene, navê wa çi ye, qaz hene. Xwedê heywan jî me xwe dî dikirin wekê çîk îsal disal zehmet e. Êm zehmet e, çîk zehmet e, me kêm kirin. Yani îsal disal baran nema. Erê wallah. Me kêm kirin em nema wek berî ne. Hindik in yanî bi zor. Bi zor em diqedînin. Ji Ê hûn êmê wa. hindik ji erê ji bo xwarina xwe we hiştî Ji yanî bo xwarina me we ye. xwe ji heywana qut Na em nekirî. xwe qut ne em li gundan in. Em nikarin. Wextê me em xwe ji wa qut bikin ma ka ne şîrik ne masik ne penêrik e. Yanî em meqtûh. Kes tune mesele heribînê. A wilo muneta xwe çile û havîn elhemdulillah em ji wa dixwin. Xwedî saxiya we ev ma meçrûk. Wele karê malê yû. Erê. Ez jî tenê bike. Tu tenê dihersibe tenê çilo hewşa te mezin e bexçê te. Ê bi Xwedê ez hebkî zor an em ê gundan e. Em sibeha zor radibin. Elhemdulillah heya em radibin heya çî dikin ez karê xwe dikim. Heywanê xwe êm dikin. Heywanê xwe tiştê xwe taştiya xwe me çêkin me çî bikin. Kevanî û çîk ez im erê wele. Hewşa xwe rêş dikiz bîn dor te paqij. Elhemdulillah erê wele. Heya em karibin me ji xwe re karê xwe dikin û paqijiya xwe dibêjin û ev. Dinya ev û karê gunda ev. Xweş e. Erê wele xweş e. Bi Xwedê ana wekê ku sebra meriv li beled nayê. Xwedê zanim cem zaroka rokê ez namînim jî. Xwedê ne nexweşî bibe. Wele. Tu ji berê di li gund î? Na mala bavê min Qamişlê bû, beled bû. Tu li vir zewicî? Ez li vir zewicîm e. Wilo te zehmetî nedît wexta ewla hat gund? Berê kar girantir bû, zehmettir bû. Berê. Berê wallah min dî. Yanî karê gunda bû. Poş bû, herî bû, kelpîç bû, av tune bû. Yanî ew karê berê berê me çingilî bes ka me kir. Nek me nekir. Xwedê em çûn pojî û xwedê me kelpîç û xanî û mal û zarok û nanê tenûrê bû. Ev xwedê me zehmetî dî ne nedî. Wexta hat tu tevlî malê bû. Ez tev malê bûm sê sala man û dor xwedê ez û bavê wa bûm. Ev xanî me ji xwe re çêkir û. We kelpîç birî. Erê welleh me birî. Alî hev dikir wê çaxê xêr û xweşî hebû, çîk hebû musaede hebû, ne wek niha bû. Alî hev dikirin ehlê gunda. Ehlê gunda bû. Yekî raba tiştik bikira ê di dihat. Xanî seyandin 20 xort me civiyan. Ê Xwedê anaka em di do biseyînin nemane. Rast. Kes gund jî nemayê û ê heb jî nematê. Ew xweşiya berê jî nemayê, ew tîfaqiya berê jî nemayê. Welleh. Xwedê ev wilo ma karê gunda dîsa tenûr bû. Me qûtê xwe datanî, me ardûyê xwe datanî, me digot bi baran. Yanî ev bû. Welleh. Ê me kam çilo bikin. Ê de baş saeta te xweş. Awa xweş Ku tilkê xwe bikemilî, hûn saetê bixwin re bî. Ê de bimîn hûn jî me firavînê bixwin. Ser çavê min ji wê heya beriya ahle û sala bi wevî û mêvandariya wevî. Merheba. Ehle û sehla ser çava hatina we ser çava ser sera. Sax bi Rebî, sax bi. Cihê te wilo çi xweş e, tu nav şînkayê rûniştiyê. Erê bi Xwedê ez aciz dibim, ez têm ji xwe li vê de bêhna xwe derdixim û ez dirim malê. Mala te nêzîka vir? E e vay mala min ev e. Ji xwe tê nav şînkayê rûdinê. Têm piçkekî rûdinê, heya ez aciz dibim ez dirim malê. Tu ji berê dil vî gundî? Na bi Xwedê dor 11 12 salê min çêbû. Tu berê ji ku bû? Berê ji Amûdê min. Tu li vê de zewicî ye? Erê erê. Ê bavê zaroka ca zaroka wefa dibû. Celta lê xist wefa dibû. Rehma Xwedê lê be. Miriyê we jî bi û û hat min xwest û ez hatim. Ewil xurt bû yanî ser nigê xwe bû diçû Qamişlo, diçû Amûdê berê mêşê me hebû hingiv difirot. We mêş xwedî dikir? E. Ez û wî bû. Yanî eyşeta me ser bû. Ê nema mêşê me qeliya û ew jî ket nexweş ket. Ê çima te xwedî kirbana ew jî nexweş ket cira mêşa xweş e. Ê xweş e ê ne ew bi mesela nankê wan derdixist çîk dikir. Ew jî wexta me mêş xwedî dikir me nanik derdixist camî derdixist hindik çê dikir. Te xwe eliman divay. Cana wilo ke şilh datanî min bedlê wî li xwe dikir, min diçû wan digirt min dikir kewarê. Heya şev diket erdê û ca ewî radihişt pîr pêşiya min çîk dikir û min radihişt xeliyê min dibir ciyê wan. Û we hunguv çilo çêdikir piştî we derdixist? Yadê ê nakê spî me dixist elba di. Tedî hineka nanik dixwestin û ê reş nankê reş camka wî hebû. Me nanik dikir safokî. Û me datanî ser beroşê û me dixist wê camkê. Îca rok lê dixist dihiliya diket beroşê de. We datanî ber rokê? E ber rokê. Û îca me me tanî îca me vana dikir qutiya ê nîv kîlo ê kîlo û me wilo dikir. Ê mêşê we baş hebûn we têde jê dikir. 20 xeliya bû. 20 kewar hebû. E 20 kewar bû. Ê de baş we çilo we hinguv çê dikir, te mêş çilo bi kalor we xwedî dikirin. Dikari qala xwe bik we çilo mêş xwedî dikirin we hinguv çê dikir. Ji wan xwarinê cahistanî û ji wan qetira çê dikir, vana dikir ser sifriyê, kişirê civiyan dixwarin û me kewarê wan çê dikir ez û wî. Wextê diçû wan vedikir, min beroj dibir, min kêr dibir, min av dibir, min alî wî dikir. Li ber destê wî bû. Heya xelas dikir, te dî ji bo ji wan hinkî dihişt xwarina wanî çile û ê di me zêde me derdixist me tanî malê. Nankê paqij me dikir elba di û ê reş me dikir safokê û çika me hebû cam bû. Erê. Me datanî safokê ser beroşê û berokê û ca dihiliya. Û ca me tanî me daweriva me dixist elba di ê nîv kîlo ê kîlo û ê nanka jî alem mesela dixwestin wilo nanik digo bêtir derman e. Tev tev nanik dikirî. E tev nanik. Noek hebû wilo sipî bû zer bû ew ji xwe re dikirîn. Ew elbê wê baş qe hebû ne? E e elbê wan baş qe bû. Elbe tanî û me mêzên da tanî û me diwezina. We we şima jî çê nedikir? Berê me şima çê dikir, min dihiland, me papor vê dixist û beroş me tije av dikir û me ew şima dixist nav avê. Û ca parzûn me dixist parzûnê û û bi dar diesiran. Diesiran şima diket nav wê avê, ava cemidî. Û ca heya gi wilo nav avê piçkî xwe digirt, bi desta me wilo dida hev me kir mesela wilo gilolîk. Û dawî ca me gemar davêt û me ew şima Me dixist beroşek din û me telan safî dibû. Me vala dikir beroşek din, av me dixist binî di û me vala dikir ser û ca wilo dibû nankê a wilo. Îca we dikir qeto qeto. Îca dibir difirot. Ew jî. Û şerbet jî ji hunguv çêdikirin ew wek dimsê. Şerbeta hunguv me jêr digot. Erê erê. Îca piştî ew û şima tune me av germ dikir û berra ser dida. Û ca ew qetira wê min hinek şekir dixist nav û min dikeland ew te dî şêx dixwar. Dibû wek qetira. Eywa şerbeta hunguv me jêr digot. Erê erê şerbeta hunguv dixwar. Ê maşallah hunguv yanî wek mireba bû. Êvarî û sibehê dixwar me dixwar. Hebû çû hezê me hingiv buha bû mêşê me jî çû. Çû mêş gerek we ew ê gihat derman reşa we li wa gilî kiribaya. Bera mêş wer kirîbana. Tenê ana ji xwe re xwedî kiribaya tenê mesrûfa te wê destê te de baya. Erê wan ew jî nexweş ket û ma îca destê min îca ez wî hiltînim û datînim. De inşallah Xwedê Teala we biewidîne, Xwedê we şefa bike. Sax bi Rebbî, wa te xweştir. Cê te wilo xweş bû, Erê nav şînkayê de. Wala ez her aciz dibim ez tên vê de bêhna xwe derdixim. Û ca ez tên vir piçkî rûdinêm jî hişê min li ser e. Erê. Ê de saeta te xweş. A te xweştir Rebbî, saxtir, ehle û sehle. Qewet biştere. Qewet bi ji te re jî, tu sax be, Xwedê ji te razî be, em xêrê hatine. Sax be, xêra Xwedê li te be. Çawa ne û rehet in? Walla elhemdulillah em baş in, hûn baş bin? Elhemdulillah em çav we dikevin, em gelkî baş dibin, wextê mêvan jî hebin hîn xweştir e. Em dibînin mêvanê te pir e, îro hewşa te tişe mêvan e. Elhemdulillah îro în e û mêvanê em hatine, bi Xwedê xwarina xwe va me ser tifkê çêkiriye û wa keçika min jî nan çêdikîn, ê me Xwarina me hazir e û ew ji nanê xwe heya xelas kir. Te çi çêkirî? Tu ser tifkê xwarinê çêdikî? Ez hiş tifkê gelkî dikim û xwarina xwe nîvê xwarina xwe mûna xwe ez gişî ser tifkê çêdikim. Xwarina ser tifkê divê bi tehm Xwarina ser tifkê bi tehm e. Ava beroş meroşê deqtê tehm di wa tune îmo tehmkê ji wa nake. A ser tifka bi tehm e ev bi eklê mero zanûlo xwarinkê dixwe yanî. Ew nanê sêlê pêr gelkî xweş e. Te merge çêkirî? Mergeyê û nanê sêlê yî. Îne û mêvanê me hene û îna mêvanê me tên lo xweş e û zarokê me ne û li me dicivin û mala mezin e û erê wela elhemdûlillah. Tu ji berê dil vî gundî? Ez ji berê de. Ez vî gundî mala bavê min vî gundî û cem layê apê bavê xwe me û ez erê wela. We jiyana xwe bi hev re qeda we bi hev re kar û şixulê xwe kir. Ew çolê û şixulî û em jî li mal şixulîn û şixulê heyî me kiriye û bê pûş û bê herrî û bê guher bûn û bi xwedî ava çirkê me ser şehîta bû bîr bû e. Mala bavê min erî ana beriya çend sal çûn vê dike nîvê gund û bîra me ava pêşiya gund bîrê berê wê mezin. Şerîd me davî ser piyê xwe dewl bûn û me dikişandin û me me wela teneke da beroj û me her ser serê xwe teneke me ser piyê xwe dikirin û me dibirin malê. We çirkê wilo dewl bûn we dikişan ya şerîd Na na şerîd bû bê am ji dera hanim diçûn hinek me re bana û yek bikişand yek ber dewlê dima. Û gum tenê bana jî me nê bê ma hêdî hêdî me nê pê şehîtê kira heya min kihan dewlê me nê vala kira firaxa xwe û me me nê bir ba malê. Ev keçkanî me kirî ha. Piştî em hatin me mêr kir hemdullah bû karebe û hatas û av rehetî çêbû. Bes karê berê me giş kiriye. We wilo heywanê we hebûn we ewqa heywan jî wilo we av dida ser çirkê. Me heywanê xwe giş lo av dane ser çirkê û hewdê mala bavê min hebû li ber çimento bû. Û me bi dewla dikişand hewdê xwe tişe dikir û paz dihat ser. Ew av vedixwar heya têr vedixwar û me de jê diqeriya. Ûca ana na bûye qetas û bîr û xweşî piçkî ketî dinyê bes wê çaxê xweştir bû. Çiqas xweşî çi rehetî ketiyê bes wê çaxê em qayîltir bûn xweştir bû. Bêtir qehr tin nebû, bêtir fikir tin nebû, zarokê me li dora me bûn, ehlê me li dora me bûn. Ana giş bûyî xerîbî, nexweş bûyî. Miro ne mirtah e, fikra miro ne mirtah e. Bes dîsa hûn li gund hûn li gund jiyana we xweş e. Erê em li gundê xwe. Wek berê heywana xwe dî dike. Heywanê me hene elhamdulillah çi heywan bo malê û mirîşkê min û dîsa elok in û em ji xwe re bexçe ji bo malê datînin û em va tişta gişî em ji xwe qut nakin. Sebra me beyî va tişta nayê. Tişmiştê hazir û li dera wilo miro bikirre nexweş im. Ana mielimîn tiştê me hewşa xwe. Tu şînkaya xwe tu li malê datînî. Ez li malê datînim e. Şînkaya a payîzî û a havînî û gişî em ji xwe li mal datînin û bêminet e kengî ji me lazim bi avik paqij û nexweşî jê çê nabe û ev ê merov bikir giş nexweşî jê çê dibe. Bes ê malê xweş in. Nexweşî ji wa çê nabe sihetê giş merov re yanî. Heywanê te hîn wek berê tu xwedî dikê. Heywan çend dikilo ji bo malê me şinima bê xwarina xwe dixwin. Û mirîşkun û elûkun xwedî û ev. Ev çika gunda ev. Xwe çi karî heb ji me kelpîç birî em çûn guhara em çûn pûş. Kadînêka ê me dadigirtin. Yani çi karê heb jî me kiriye. Hûn çûn paleyê, paleya pembo, a Xwedê em nîska, çûne ew pembo, vetkir. xwedê em çûne nîska, ev kar giş me kiriye. Erê wala ev kar giş me kiriye. Karê we bûn yanî. Ki şixulê me hûn li ev gund bûn. bûn, Û dîsa e. em mebsût bûn, em bi kêf bûn, deverek me lê şiya xerîbî tune bû. Xweş bû yanî. Erê wala em çûne pembo jî, xwedê em çûn nîska jî û yanî ev kar me kirî ne me nekî ser serê me derbas bûye. Û ana erê em şixulê lo pir tune bes em wî çaxê qayîltir bûn û xweştir bû em bêtir. Û ana ji hemde dîs gundê me yî guşimê hevdûn û xwedê civatê me dîs lo li hevdû digerin û em mebsût in elhemdûlillah bes ne wek mebsûtbûna berê herî ne wek berê. Erê. İnsan xeyrî, ne dinya xeyrî, insan. Erê wala insan xeyrî. Zarok mezin dibin, dizewicin, derdikevin. Erê wê çaxê dora me bûn, xweş bû. Yê bi Xwedê tişkî û ana wê çaxê naşibe hevdû. Ebeden. Ez dîsê mal hevdû civin, dîs me hepkê xweş bîra dike. Ma kam çi bikin, ev dinya ana wilo bûye. Wê çaxê dinya bû, ana dinya bû. Îca hûn dibê însan xeyrî ne, hûn dibê dinya xeyrî ye. Îca em nizanin. Ê de baş e, saeta te xweş. A te xweştir. Mêvanê te hene, em te gelekî neetilîn rab mêvanê xwe. Sax be, ahel û sahel. Hûn jî ê malê ne, kesî mêvan de gişê malê ne elhemdullah û kêfa em tê xwe min civin û ez gelkî mebsût im û kêfa em ji gelkî ji mêvana tê. Roja kes cem min tune be ez aciz im. Erê, tu roja înê li bende mêvana î naxwe. Çayê min li devê rê ye, ez bê hema hinek bên wilo mero bicivin bêhna me derkeve. Ê de baş e, saeta te xweş, destê te sax be. Ser çava, ser çayê min hat û gelkî xorê we û xenata we. Belê temaşevanê me, niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.